Dem baş xwendekarên hêja, hûn çawa ne, hûn baş in? Belê xwendekarên hêja, em îro dîsa bi we re ne, bi waneyeke nû, waneya me li ser afirînerî ye. Çi ye afirînerî? Yanî tiştê di hizra mirov de te çêkiriye, tiştê ku mirovan çêkiriye. Tamam, waneya me li ser vî tiştê îro. Afirînerî. Waneya me ji beşê sisiyan waneya dudan e. Tamam, navê waneya me me got afirînerî ye. Di vê waneyê de em ê zanîbin elektrîk çawa çêbûwe û kê çêkiriye û bi çi awayî viyê han elektrîk çêkiriye. Dibê li dibistanekê xwendekarek hebû. Dema ev xwendekar diçû dibistanê her tim xemsar bû, her tim hîleyê wî bi tiştek tune bû. Her tim di dibistanê de radiza, tu dibînê ji xwe wilo li dibistanê li mamoste dimêzênê di refê de û tiştekî nake. Ne karê xwe yê malê çêdike, ne erkên malê çêdike, ne dixwîne, ne dinivîsîne, ti karî nake. Mamoste ya rêveber pelek jê re nivîsand li ser wê kaxeza spî û dayê de û got nema were dibistanê. Ji vî xwendekarî har. Xwendekar ji dibistanê derket û çû. Dema giha malê gote diya xwe gote min ma rêveberê min got nema were dibistanê û ev pel dane min. Mamoste dema ev pel jê re xwend got kurê min di vê pelê de eceben çi nivîsandibû? Wê pela han Beriya ku diya wî bêjê de, dayika wî bêjê de ino çi di vê pelê de nivîsandiye, dayika wî pel xwend, dît tiştî ne baş nivîsandine, lê ema çi kir? Di wê pelê de tiştê ne baş kirine tiştê baş û jê re got. Çawa? Got kurê min di vê pela han de ji te re nivîsandine ku kurê te dibistan nema têra wî dike, hingî hizrê wî mezin e, haqilê wî mezin e, nema dibistan têra wî dike, pêwîst e here malê û bêhtir xwe pêş bixe yanî bêhtir kar bike. Ji ber ku dibistan cihê wî de wî dixe sînorekî de pêwîst e herê malê û bêhtir afirîneriya çêke. Tamam. Ev xwendekarê han pir kêfa wî hat. Dayika wî ew bire cem Yên mirovên yên ku kar dikirin, karê ê ku karê berê dikirin di trêna de dişixulî, di ev tiştana de temam. Dema ku dişixulî kar dikir her tişt xerab dikir. Çima? Ji ber ku dixwest tiştî nû nas bike. Weke dibêjê em mînak bidin ev pênûs ne. Pênûs e ne? Wê werê pênûsê vekê wê bêjê. Çi di hindirê pênûsê de heye? Ez dixwazim di hindirê pênûsê de nas bikim. Ev her tişt dixwest tiştan nas bike, bêhtir tiştan nas bike. Tamam. Wî jî wiha dikir, trên didît, hesin didît, hesinek didît. Digot çi di hindirê vê hesinî de heye. Tamam. Ev ya her dem û dayim xwe pêş dixist, dixwest xwe tiştekî nû bîne, tiştekî nû bide jiyanê, navê wî bibe weke Jiyanekê jiyan navî wî bide xuyakirin. Çawa? Dema ku kar kir, kar kir, kar kir, bi sedan cara her tişt xirab dikir, çi dît? Hat du fîşên kehrebê dîtin, tamam, du fîşên elektrîkê dîtin, ew gihandine hevdu, got ez ê tiştekî çêkim. Wê çi çêke? Wê gulopekê çêke. Tamam. Got ez ê tiştekî çêkim. Evî han hat, fîş gihandine hevdu, dixebite û dixebite û kar dike. Çê nebû. Pêre çê nebû. 99 caran xebitî û çê nebû. Cara sedî dema ku kar kir, ser wê xebitî, pêre çêbû û çi çêkir ji me re? Gulopek çêkir. Elektrîk çêkir. Elektrîk afirand. Tamam. Wê çaxê ne gulopên wiha bûn, ne gulopên yên ana ku em bi kar tînin. Gulop nî biçûk bûn, pîl bûn, ev tişt bûn. Tamam. Pîlek çêkir. Dema ku tu pîl ji pîl fêr bûn, ino ji gulopê fêr bûn ku em tiştnî bêhtir çêkin. Piştî Edison gelek mirov hatin. Û ev elektrîk bi pêş xistin. Em ana em gihane vê asta han. Kê elektrîk çêkir? Kê elektrîk çêkir? Navê wî kesê han yên ku elektrîk çêkir navê wî çi ye? Navê wî Thomas Edison. Yê ku elektrîk çêkir navê wî çi ye? Thomas Edison. Vê dibîne bîra xwe, mirovê ku elektrîk çêkir ana em bi xêra wî, bi saya wî em di bin elektrîkê de rûdinên, yê ku elektrîk çêkir û anî jiyana me kî bû navî wî? Thomas Edison bû. Tamam. Thomas Edison, ana ez ê çîroka wî bêjim, çîroka wî careke dî. Thomas Edison kesekî xemsar bû, kesekî nedixwest here dibistanê, hema her tim dixwest raze, dixwest her tim di nav ciyan de be, ne karekî bike, ne emelekî bike, hema li mal bû. Diçû dibistanê, di kaxeza wî de nivîsandibûn jê re, kaxeza wî ya rast nivîsandibûn, gotibûn, Kurê te nema ji dibistanê re dibe, ji ber ku hingî xemsar e û ti karî nake. Temam. Dayika wî dema ev pel dît, jê re ev axaftin negot, negot tu xemsar î, negot tu binketî. Got, Kurê min, tu her jêhatî, pêwîst e tu ji dibistanê xwe dûr xî, ji ber ku dibistan riya te digire. Yanî çawa? Nahêle te bixwînî, nahêle te binivîsînî. Pêwîst e tu li malê bî, tu bêhtir afirînerê xwe derxî. Thomas li ser vî tiştî kar kir, kar kir, kar kir. Edison li ser vî tiştî kar kir û çi pêk anî? Ji me re elektrîk çêkir. Saeta wî xweş be. Tamam. Thomas Edison elektrîk çêkir. Mirovekî goşte pirs kir, got, Kê elektrîk çêkir? Tê bêjî kê çêkir? Thomas Edison çêkir. Tamam. Ez bi hêvî me çîrok giha be we, kê elektrîk çêkir, çawa elektrîk çêkir, du fîş dîtin, gihandine hevdu, carekê pozotîv pozotîv li hevdu siyar dikir, nîgatîv nîgatîv li hevdu siyar dikir, pêre çênedibû ne? Çi kir? Cara sedî pêre çêbû ser wê xebitî nîgatîv û pozotîv anîne cem hevdu û gulopek pê xist. Dema ku gulopek pê xist hêdî hêdî bi dem bi dem em gihana vê astê û elektrîk ceme çêbûwe. Tamam. Ana em werin waneya xwe bixwînin em ê bêhtir Thomas Edison nas bikin. Çîroka wî jî di vir de ye. Min çîroka wî ji we re got ana em ê dîsa hes kin. Pirtûkê vekin li ser rûpela 103. Afirînerî, Zarokekî biçûk û nûhatî ji dibistanê tê derxistin û pê re pelekî spî li ser hin nivîs hatibû nivîsandin, ji malbata wî re hat rêkirin. Gava giha malê li ber derî dayika wî ew pel ji destê wî wergirt û got, Mamosteyê te dibêje tu xwendekarekî serkeftî ye. Û dibistan têra te nake, lewra divê tu li malê bixwînî. Ji wê rojê û pê ve dayika wî ew li malê perwerde dikir û guhdareke baş pê dikir. Ew zarok her gav bi ser bi serbûyên cûr bi cûr radibû. Her wiha bi xwendina xwe re li rawestgeha tîrêjê rojname difirotin û pê debara xwe dikir. Zarokê hizirhêz bi sedan serborî dikirin û dixwest tiştê nû derîne. Ji ber vê sedemê carnan ji kar dihat qewtandin. Lê tevî wilo dev ji seborên xwe bernedida, di encamê de lempeya elektrîkî û gelek rûderên çêkirin. Gelo hûn vî zanyarê cîhanî nas dikin? Gelo hûn dizanin çi li ser pela wî hatibû nivîsandin? Me got, Çawa elektrîk çêkir? Du fîş anîne cem hev du, elektrîk pê re çêbû. Lê ema ne careke tenê, 99 cara xebitî pê re ne çê nebû, cara sedî pê re çêbû. Temam. Me got navê kesê ku elektrîk çêkir, elektrîk pê ji me re anî jiyana me, navê wî çi bû? Navê wî Thomas Edison. Ana em werin ramaneke bingehîn ji vê waneyê bigirin. Ramana me bingehîn dibêje, Dibê ji şikestinê xwe fêr bike. Çawa? Ew ji dibistanê derxistin lê ema wî tiştekî meztir kir, çi kir? Elektrîk çêkir. Ana em bi xêra wî, di saya wî em hemû bi elektrîk in. Ne wilo ye? Tamam. Dibê ji şikestinê xwe Ji şikestinên xwe xwe fêr bibe. Çawa fêr bibe? Çawa fêr bibe? Dema ku tu te ev pênûs te vekir, temam. Piştî te vekir, te veya tê derxînî. Te dît xira bûne, xelas pênûseke dî te anî, pênûseke wek wê te anî. Dema ez veya vekim ez ê zanîbim çawa siyar kim. Tê wata tu şikestinên xwe fêr dibî ne? Yanî ji şikestinên xwe fêr bibe. Tamam. Wateyên peyvan ceme hene. Wateyên peyvan dibêje nûhatî nûgihaştî. Çawa? Nûhatî yanî kesekî nû hatiye dibistana me, kesekî Nû hatiye vê cihî. Nû gihişt. Nû gihaye, nû gihişt, nû hatî, nû gihaştî. Tamam. Wergirt, stand. Te tiştek wergirt, min tiştek stend. Min tiştek wergirt. Tamam. Wergirt, stand. Debar, îdare. Ez debara xwe dikim, ez îdara xwe dikim. Çawa? Kesek nikare debara min bike, ez debara xwe dikim. Kesek nikare îdara min bike, ez îdara xwe dikim. Çawa? Me got debar îdare yanî kesek ji min re nanivîsîne, ez ji xwe re dinivîsînim. Tamam. Kes ji min re naxwîne, ez bi xwe dixwînim. Wî bi xwe bi xwe debara xwe dikir. Debar îdare. Tamam. Ana em werin guftugoya Wanê. Guftugoya me ya Wanê dibêje Pirsa yekê çima ew zarokê nûhatî ji dibistanê hat dûrxistin? Me got çima? Ji ber ku xemsar bû. Ji ber ku çi bû? Xemsar bû. Ji ber ku xemsar bû. Tamam. Pirsa dida dibêje dayika wî çawa tevgeriya? Me got dayika wî çi kir? Dayika wî got Dayika wî ew li malê perwerde dikir û guhdaneke baş pê dikir. Me got kê ew li malê perwerde dikir? Dayika wî ew perwerde dikir. Tamam. Dayika bersiva wê dibêje dayika wî li mal Ew perwerde. Perwerde dikir. Tamam. Belê xwendekarên hêja ana em werin hîndariya me. Hîndariya me pirsa yekê dibêje em navên zanyaran û nûderên wan bigihînin hev. Ana gelek zanyar cem me hene. Ne, hin tişt çêkirine. Kê televîzyon çêkir? Televîzyon kê çêkir? John Logie Baird. Kê telefon çêkir? Gahraw Bell. Evana yên televîzyon çêkirin û yên telefon çêkirine. Pirsa yekê jî dibêje, dibê vana bigihîne hevdû. Kê televîzyon çêkir û kê jî telefon çêkir. Temam. Pirsa yekê dibê em navê zanyaran bigihînin tiştê yê ku çêkirî, tiştê afirînerî derxistinî em bigihînine wan. Gahran Bêl, Gahran Bêl çi çêkir? Telef, telefon çêkir. John Logie Baird televîzyon çêkir. Temam. Yekî telefon çêkir, yekî jî Televîzyon çêkir. Em wan bigihîne hevdû. Gahran Bell telefon çêkir, John Logie Baird televîzyon çêkir. Tamam xwendekarên hêja. Ana pirsa di da û ya sisiya ez ji we re bihêlim. Çawa? Pirsa di da dibêje em valahiyên li jêr bi peyvê guncaw dagirin. Van valahiyana bi peyvan dagirin. Hin peyv nenivîsandine tê wa peyvana binivîsînin. Pirsa sisiya jî dibêje em vebijêrka rast hilbijêrin. Yanî peyva rast hilbijêre ji van pirsana. Ana em werin rêzimana me. Belê xwendekarên hêja me got rêzimana me li ser lêker e. Lêker çi ye? Lêker dibêje ji peyvên ku kar, tevger, rewş û bûyerekê diyar dikin re lêker tê gotin. Tiştek te diyar kir, tiştek di hevokê de diyar bibe lêker jê re tê gotin. Weke çi? Em mînak bêdin. Dibêje sozdar pirtûkê dixwîne. Sozdar pirtûkê çi dike? Tê vê pirsê bikê çi? Sozdar pirtûkê. Çi dike? Pirtûkê dixwîne. Bi karê çi rabûye? Bi karê xwendinê. Tê wata lêker. Tamam. Sozdar pirtûkê dixwîne. Bi karê çi radibe? Bi karê xwendinê. Dibê ew peyvên ku kar diyar dike ne. Dixwîne kar e, karek kiriye, lêker e. Tamam. Mînaka di da dibê Aras ji dibistanê hat. Aras ji ku derê hat? Ji dibistanê hat. Tamam. Aras ji dibistanê hat. Ka lêkera me? Di vê hevokê de bi karê çi radibe? Bi karê tevgerekê rabûye ne? Çawa tevgerek diyar kiriye? Hat. Tevgerek diyar dike. Tê wata ew jî lêker e. Tamam. Mînaka sisiyan dibêje legleg li hêlîna xwe vegeriya. Legleg li ku vegeriya? Li hêlîna xwe vegeriya. Tamam. Legleg di dawî de çi bû? Di dawî de vegeriya. Tevgerekê rabûne ev legleg bi tevgerekê rabû. Tê wata dîse ev jî lêker e. Lêker me got bes got kar, rewş. Tevger, bûyerek diyar dike çi jê re tê gotin? Lêker. Tamam. Ana ev mînaka me kar diyar dike ne? Kar diyar dike. Ev mînaka me çi diyar dike? Tevgerekê diyar dike ne? Tevger. Ev mînak tevgerê diyar dike. Ev mînak jî tevgerê diyar dike. Çawa? Mêzêne. Legleg li hêlîna xwe çi kir? Vegeriya. Tevgerek kir ne? Tevgerek kir lê vegeriya ne? Dibê ew ê li gund bimîne. Ev bûyerekê diyar dike. Çawa? Ew ê li ku bimîne? Wê li gund bimîne. Bûyerek diyar kir yanî ez ê li gund bimînim. Ê min xelas min xwe diyar kir ez ê li ku bimînim. Temam. Ew ê li gund bimîne. Kanî ev lêker e? Na. Ev lêker na. Ev, ev. Lêkera me kanî? Bimîne. Dema ku tiştekî diyar dike, bimîne. Ew ê li gund. Ana bimîne melakirine. Ew ê li gund. Wê li gund çi bike? Wê li gund bimîne. Tê wata dîse ew jî lêker e. Çi lêker e? Bimîne lêker e. Lêker, bes, te dît, rewş, kar, tevger, bûyer diyar kir ev her çar tişt ji te re diyar kir di hevokê de lêkera xwe tê zanîbê peyva te lêker e. Dawiya hevokê de yan jî dikeve nîvê hevokê de. Me got ew ê li gund bimîne. Çi ye lêker? Min sêv xwar. Mînakeke dî. Min sêv xwar. Min çi xwar? Min sêv. Ez bi ça bi karê çi rabûm? Bi karê xwarinê. Bi karê çi rabûme? Bi karê xwarinê. Tê wata lêker ne peyva xwar lêker e. Ahmed Dilgeş çû dibistanê. Dilgeş çû dibistanê. Dilgeş çû ku? Çû dibistanê. Tevgerek kir ne? Tevgerek kir çû. Dibistanê lêker e. Tamam. Bes te dît. Karek ji te re diyar kir, zanîbe ew lêker e. Tamam. Bûyer, kar, rewş. Tevgerek diyar kir ev her çar tişt diyar kirin lêker e. Havoka te lêker e, peyvek heye bi karê tiştekî re bûye, bi tevgerekê re bûye, bi bûyerekê re bûye tê wata lêker. Temam peyva dawî yan peyva ortê tê lê mêzênê bi çi karê re bûye tê zanîbê lêker e. Bi vî awayî me rêziman jî şîrove kir, me waneya xwe jî şîrove kir, me afirînerî dat, me rêziman jî got em bi vî awayî digihêne dawiya waneya xwe hetanî waneyeke dî hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.